Rînwar Osman ciwanekî ji bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji sala 2005an ve li Swêdê dimîne lê ji zaroktiya xwe de lîstikvanekî zîrekê futbolê bûye. Wî li Swêdê jî bi gelek taximan re taximên futbolê lîstiye. Rînwar di sala 2003an de ji dayik bûye yanî 20 salî ye. Lê dema ku 12 salî bûye bi taximê bajarekî Swêdê re Li dijî taximê Kurdan Dal Kurdê lîstiye. Piştre jî bi hejmarek taximên din re ketiye lîstikê. Wê demê kêfa Dal Kurdê jê re hatiye û xistiye serê xwe ku wî bibe cem xwe. Bir û Rênwar gelek maçên navdewletî jî lîstiye. Niha careke din girêbest li gel taximê Dal Kurdê îmze kiriye û êdî bû lîstikvanekî wî taximê Kurdî Swêdî Dal Kurd. Rînwar Osman bi xwe li gel min e, lîstikvanê Dal Kurdê yê futbolê ji Swêdê ji bajarê Sandviken. Rînwar roj baş Tu bi xêr hatî. Merhaba. Tu çawa yî Rînwar baş î? Baş im sax im çawa Tu her hebî. Rînwar zanî min Kêfa min hat bi rastî xortekî weke te wiha şîk bibe lîstikvanekî zîrekê futbolê. Te kengî dest bi futbolê kir? Sala 2016 ez na 2012 ez dest bi futbolê kirim. Ewilê ez medresa xwe lîstim firqê medresê re û dûr piştî wê me me kasa medresê stend a orta bajar de. Û piştî wê em çûn ferîqê mezin ê di bajar de ê navê Sandviken Sandviken îye. Û piştî di sê sala li wir îca dalkir çandin dû me li kupekê mezin û ji wê çaxê de ez ez hema çûm dalkird û ez wir topê lîstim. Tu çima çûyî tu çima çûyî Dalkurd Rînwar? Dalkurd heger ez jî kurd im Dalkurd dibi zêdî ferîqekê ferîqekê topê dibi wek wek muntexebekê kurda û tişekî zêde yê wek min got tişekî zêde yê zêde topê yê û û yanî zane tişt hene tiştê xweş mero mero bi gotina nikare bêje tiştê wilo yanî Xweş e. Dalkurd cem min gelekî nêzîkî dilê min e. Aha, Dalkurd nêzîkî dilê te ye. Gelekî baş e. Xweş e. Cilê wê jî ji xwe yanî kincên Dalkurdê jî ala Kurdistanê li ser e. Hûn gelek Kurd di Dalkurdê de hene Rînwar? Gelek Kurd di Dalkurd hene. Kurdê Kurdistanê jî li wir hene û Kurdê Swêd jî eyşên li wir hene. Gelek Kurd Kurd li wir hene û û ji bo wilo jî dibû tişkî zêdî ferîqekê û pir xweş mero mero bi tenîşê birê birê xwe bilîzin. Rast e. Wek bi. Te hîn 20 salî salên min got 20 19 20 yanî ez emrê te dirêj nekim mezin nekim. 19 bî min emr salekê salekê te Mezin kirî tiştek nabe. Gelek salên xweş li pêşiya te hene Rînwar. Gelek salên xweş. Armanca te hedefa te çi ye dixwazî bigihî ku derê? Wala armanca me yanî xetek tune ye ez harim kuy de hemû tişt cem me yani ez xwazim hema pêş kevim sal bi sal ez xwazim pêş kevim û biner bêm giyan kuy de bes ji xwe armancê me yanî Dixwazim bigihim ser ser televîzyonê ev firqê pir mezin ê em giş nas dikin û wilo ev ev şansê dalkir dayê me teqrîben em giya nîvê rê û zêdî nîvê rê jî û ez gelekî kêfxweş im ji bo vî şansê. Di van di vê di van salên tên lîstika futbolê de tiştê herî xweş li cem te çi bûye? Te dîtiye? Tu zane gelekî gelek tiştê xweş çêbûne di van sala de. Mero hevala çê dike, mero leeba nas dike, mero mideriba jî nas dike û tiştê wilo. Bes tiştek tenê giyaye serê min û ev ev kupek hebû li Swêd nav navê Gotya Kup bû û ev kupa han yanî ferîq ji ji hemû derê tên ji dinyê gişê tên û û ew kup ji min re gelekî çîk bû ji ber ew salê min ê ewil bû li Dalkurd û îca bû bi re wek muntexebekê muntexebê Kurda bû û em gelek kurmanc bûn û me didê ferîq lîstin wek ferîqê Hungarya, Îslenda, Estonya. Me hersiya jî xesirandin û û me yanî me navê xwe pêş xelkê kir û me pêş xelkê kir va em em ev in, em kurmanc, em kurd in û erê ew tiştê wilo yanî ji bîra min nare ebeden û ev tiştê gelkî Xweş bûye. Tu tu çend caran heddafê dewrî bûyî? Çend cara ev çend çend sal ez tu pêlîstime 15 salê min tu pêlîstim baqlê min 13 14 sal çêbûyî min re. Kî li pişt te bû Rînwar? Kê alîkariya te kir? Kê tu teşcî kirî? Şeccaandî wek bi erebî dibêjin. Erê bavê min bavê min gelek alî min kiriye, malbata min gelek alî min kiriye. Ez dixwazim spas spasiya wan bikim. Salê ewil çend salê ewil Dalkurd ji min re zehmet bû heger mala me ne li wir ne li wî bajarî bû. Aha. Çûn û hatin saetek saet û nîvek bû û ez jî ez jî emrê emrê min 12 13 salî bû yanî ez biçûk bûm. Îca bavê min carna yanî sala ewil di salê ewil hero min tût anî dev şixul berda carna dev şixul qeriya ji bo ji bo me û va talyayê xweş çêbû ev tiştana jî yanî ji bîra min ebeden ji bîra min nare û min soz dayê yanî çend salê de ez ê ez ê ev wextê wî bi bi tiştê de bidênî. Bira dema pêş de bibe bavê te bibe menajerê te. Mudîr emalê te. Xweş e ne? Yanî bavek mudîr emalê kurê xwe be çawa ye xweş e? Bavê te hez dike bibe mudîr emalê te, bibe menajerê te. Çilo yani? Yanî bibe mudîr emalê te. Cem te ye bavê te? Bavê te cem te ye? Erê taban şo. Bira biladî jî wilo ma ana jî wilo. Silav ke bavê xwe bavê xwe pir silav ke. Yanî li pişt te bû. E tamam baş. Tamam. Rînwar gelekî kêfxweş bûm û te her hebî û hêvî dikim te di nava taximên mezin yên dunyayê de bibînim. Tu xortekî zîrekî û tê bikaribî yanî te got hedefa te ew e ku tu di nava kulûbên mezin di taximên mezin de jî bilîzî.